Xwe bide naskirin û ev der ku dire behs bike. Navê min Ehsan e, liha Altınoluk Mehelesî. Eskî navê wî Darunus e. Liha. Birin win çi dikin? Em liha cî masiyan e, em masiyan çêdikin. Em. Behsa masiyê xwe bike. Liha üretima me masiyan heye, em masiyan çêdikin, em difroşin. Liha li qunte dixebite havînî, liha ciyekî hênike xweş e. Kî tê vir li. Milet xelqê Batmanê tên, Sêrtê tên, Bîtlisê tên. Her ciyê ve tên la. Ji kengî ve min vî îşî dikin ka dîsa were. Îsa îsa 15 sal e me vekiriye ev îşê hanê me. Darunus çi manayê tu zanî? Darunus eskî îsmî ye. Navê kevn e. Navê kevn e Darunus. Ev gundê Ermeniyan e. Piştê mihaciriyê milet hatine li hake ewil da Ermenî li ha tirûniştin gunda. Behsa vê avê bike û şelalê wê heye? Ev şelale wê ava wî zehf e, ava wî zehfê ketiye boriyan tişte qezayê, tişte xeydayê, tişte meheleyê ava wî niha kêm dixuyê. Ava wî zehf zêde ye. Niha ku ketiye boriyan av kêm bûye. Qenal jî hene, qenal jora yî diçin, pişta xanê re qenal diçin. Ûlo çaviyê pir hene? Çaviyê wî hemî ciyê re av derdikeve. Ewil da mixare hebî, piştê mixare şikeft hebî. Piştê şikeftê pîşiya şikeftê tijî kirine hemî dera re av bilav bûye. Her ciyê re derdikeve. Ava wî cemidî ye. Ava wî biharê de zêde dike, payîzê de kêm dike. Temayê çawa ye? Ava wî cemidî ye, ava wî zaf xweş e. Ava wî temîz e. Yanî ava hîzanê Gayda ji vir diçû. Ava Gaydayê ê hîzanê ê çimesû ê vexwarinê ê eraziyê li hat diçe. Ji xeynî vî çeme jî li ha rexê gund de derdikeve. Ew navê çi ye? Ew jî eynî sevî mehelê ye. Ser vî gundê kehniya bilûlan heye. Ber vî tepê de ew jî tê tişta Gaydayê. Hene hesas mesela her kehnî ki nav kiwa heye. Kurda nav welat bin. Mesela va kehniyê bi gojbir derkeve hemû a bêj navê wan. Ew ê hanê serkeniya mezin dibêjinî. Ew ê mihayî serkeniya piçûk dibêjinî. Ew avayê hingî vê tene ne. Ew ê mihayî kehniya bilûlan dibêjinî. Avê liha zehf in. Hemî ev erazî hemî ber vî avê ne. Vêna tên avê. Peki ber vê avê çi têne çandin? Zemanekî me tûtin datiniya, birinc datiniya. Aniha yonce hene, ket hene, ketlix. Zebze, pare, şişmiş de sadat. Yani her tişte çêdibe yani erdê de. Vî deştê de her tişte çêdibe, ava wî heye. Ser wê deştê başka çi hene? Mêw çi hene mesela? Niha baxçê sêva hene, darê gûzan hene. Gûzê vir çawa ne xweş? Gûzê liha zehf sipeyne. Da amrê wiha hişînayî ye. Ava wî heye, hişînaya wî heye. Ev ê hanê milet destê xwe berdişût. Ava wî temîz e. Ev hemî darê gûzan in. Gûzê me zaf speyne. Gûzê liha qelîtelî ne zaf speyne. Ev jî bahçe ye, damlî ha yeşillik e. Şînayî ye. Eh, şînayî ye. Em zebze ekmiş dikin yani her tiştekî liha çêdibe. Darê çeşîd jî hene, ev anê hene gilyas in, ev gilyas in. Xorê de baxçey sêvan hene. Ev darê tûtê ye. Yani her çeşîde dar jî hene.